سرکردەیەکە پارتیا یەکێتیە دەموقراتیک پێدێ کۆجێگرا سەرۆکاتیا هەڤەشیا دەستەیا وانیا پەیوەندیên derve di hevdîtinekî de got ku daxwaza wan ne guhartina rejimê ye ew li aliyê neteweyîna nerin mîna opozisyona Sûriyê. Sena Adham derbarê danostandinên PYD bi rejima Esed re got ku ew dibînin çareserî di danostandinan de ye û wan danostandin bi rejimê re nebirîne. Her dem ew amade bûn ji bo danostandinan li gel rejimê. Di 24 heyvanehan de ji sala 2017 de PYD civînek li dar xist û Silva Ahmed Korêvebereke wê partiyê got ku divê gelê Sûriyê yek dest bin dijî hemû rêkeftinên ku pîlan li ser Sûriyê bi nav kirin rawestin. Silva Ahmed tekez jî kir ku divê hemû gelê Sûriyê dijî pîlanên ku ser Sûriyê têne kirin rawestin. Beriya niha jî şandeke PYD bi navên kariya Îranê seredana Şamê kiribûn lêgel berpirsên rejima Esed hevdîtin li dar xistibûn û danostandin li ser rêveberiya Xocehî kiribûn. Di tebaxa borî de çekdarên Esed bi alîkariya çekdarên Hesedê yên bi ser PYD ve êrişî çekdarê opozisyonê li gundewarê Helebê kirin.